Dem baş temaşevanên hêja va nan û dan carekî dî bi were ye. Demweşana nû de bi bernameyekî nû em dîsa li pêşberî we ne. Di vê demweşana nû de hinek formata bernama me wê biguhere lê belê dîsa jî em ê tamên xweş bînin ser ekranên we. Îro jî em bi bernameyekî cuda em ê dest pê bikin ji ber ku êdî em ber bi zivistanê ve diçin. Payîz e, di nava payîzê de ne û amadekariyên zivistanê hene. Tu herî ku dera deverê Kurdistanê amadekariyên zivistanê têne kirin. Em jî dixwazin di vê bernameyê de vê bînine ser ekranên we ka gelo çi çi têne çêkirin ji bo zivistanê, amadekariyên çawa têne çêkirin, bi taybet jî xwarinên ku ji sebza têne çêkirin û her wiha ji zivistan ji bo zivistanê wê bi kêrî çi werin em ê vana bînine ser ekranên we îro. Wek me anî ziman demweşanekî nû e, bi bernameyekî cuda em ê bi we re bin. Em ê îro li Amedê ne, ji Amedê em ê dest pê bikin. Wek tê zanîn li Amedê hem gelek xwarinên xweş têne çêkirin hem jî mirov dikare bêje ji bo amadekariyên zivistanê devera herî girîng e ji ber ku tu li kîja malî, li ku derê, kîja deverî, li gunda, li bajara tu dinêrî dema payîz tê amadekariyên zivistanê têne kirin. Îro em jî li malbatekî mêvan in, em ê li vê derê nîşanê we bidin gelo ka ji bo zivistanê kar û xebatekî çawa têne kirin. Em dibêjin gavekî dî em ê yek bi yek nîşanê we bidin û em dest bi bernama xwe dikin. Yek bi yek çêkirina wan jî nîşan bidin. Ka tu ji me re behs bike. Mesela zemanê berê çawa bû, îro çawa ye, hûn çi çê dikin, çi çê nakin yek bi yek ji me re bêje. Em hazirlixiya zivistanê şûşa tije dikin. Ji ber ku zivistanê zebzê zivistanê nayê xwarin, bi hormon e, bi ew ke zivistanê zebzê a nayîn doğal e. Ji ber ku em ji wî çê dikin, dipêjin di quşxana de dikin şûşa. Ji bo hazirlixiya zivistanê em quritma çêdikin, ji bo dolma bîbera çêdikin, em balîcana dişelqînin, em bîbera dişeliqînin, em davêjin dolavê, em fasûlye. Firingî, bîber, balîcana jî dipêjin dikin şûşa ji bo hazirlixiya zivistanê dikin ji ber ku amadekirî vê hazir vê em zivistanê zebze nestînin zebzê zivistanê ji ber ku ne baş e diye em ana hazirlixiya zivistanê dikin li her derî dikin ema em pir jî li Amedê dikin. Belê rast e. Ji ber ku dema payîz tê mirov li nava kuçe kolanê Amedê digere her malî dûman jê dikişe ê ku hewşayî hebe hewşa xwe de çêdike ê ku Hewşeyê tine be li ber deriyê xwe yan jî li soqaqê têne çêkirin. Te got yanî ev malzemeyê ku me danîne ber xwe qismek jê ye lê belê hê bêtir her tişt tê çêkirin. Yek ji wan a me van şûşên xwe danîne ber xwe. Em mirov dikare bêje wek tirşik tê çêkirin û dixin nava şûşa de. Dîsa fasulî me danîne ber xwe fasulî têne çêkirin. Em wî jî têkin nava tirşika xwe. Ev hem dikeve nava tirşikê hem jî. Hem jî dişeliqînin. Dişeliqînin bebaxanûç jî çêdibe. Erê dişeliqînin dikin poşeta davên dondirciyê ji bo zivistanê amade kiriye. Ev bîbera jî dişeliqînin. Bîber jî wisa dîsa çêdibe. Em vanê gir berev dikin dişeliqînin wan jî dikin nava babaqenûça ayrî jî çêdikin dikin poşeta davên dolabê. Em dikin nava şûşa jî em wisa jî dikin êkê yanî em her karê zivistanê hazir dikin. Em zivistanê belê kes pir zêde zebze nakirê. Her kes hazirlixiya xwe dike. Yanî bi rastî tiştekî girîng te behsê kir Gavadî te got di zivistanê ji xwe ne wextê çêkirina sebza ye. Ê ku heye jî di seraya de çêdibe û bi hormon bi awayekî ne xwezayî tê çêkirin. Ji xwe di hêla ekolojiyê de jî ev tişt karekî girîng e. Hem ji bo têrbûna mirov, însan ji bo ku zivistanê birçî nemîne. Belê. Û hem jî tamxweşiyekî cuda. Tama wê pir xweş e. Pir cuda ye tama wê. Belê cuda heye di zivi yên biharê em bêjin havînê de û ber bi payîzê de. Niha Tiştekî dî girîng heye, me got me van malzemeyên xwe danîne ber xwe lê belê em bêjin hin tiştê dî jî têne çêkirin wek tirşîn tên çêkirin mesela. Erê em tirşiyê jî xiyarê xwe, bej qitiyê xwe ondan sonra bîberê xwe em berê tînin dikin tilixa dikin xweyê em jê re dikin salamûra dikin xweyê piştî ku kelemê me jî derket kelem, awiç, yeşîl fasûlye em her tiştê xwe li hev dixin sirke, sîr mîr jî dikin serê dikin tilixa. Ew jî ji bo hazirlixiya zivistanê em wî jî çê dikin yanî. Her wiha ji hin fêkiya jî rêçal û filan û Erê em rêçalê xwe jî çê dikin. Em rêçala hêjîra jî çê dikin, em a şeftaliya jî çê dikin. Dema wî ye jî. A dema wî ye jî. Em a çîleka jî çê dikin, a qeysiya jî em hem yanî çeşît rêçala xwe jî çê dikin datînin. Temaşevanên hêja belkî ew qas derfeta me tune be em her tiştî nîşanê we bidin lê belê tiştên sereke em ê wana bînin ser ekranên we lê belê me xwest hûn bizanbin ji xwe gelek temaşevanên me jî zanin ew tişt jî yanî wek rêçal û wek em bêjin tirşîn û û her wekî din gelek kes hene Mesela em bêjin vana bi saxîtî jî radikin dêxine sarinca de bi wî awayî jî radikin. Bi her awayî mirov dikare bêje ku sebzên havînê mirov dikare rake ji bo zivistanê. Hinek hene goşt radikin, qelî çêdikin ew jî beşek ji wî ye. Qelî jî çêdikin em wî jî dikin. Par me qelî jî anîbû ser ekrana ku çawa tê çêkirin. Her wiha hefteyên borî Berî ku ev demweşana dî biqede me dolme çêkiribûn di ber de ji ber ku ev xwarinên ku em çêdikin ev bîber û balincanê ku em ê heşk bikin her wiha dolme jî jê têne çêkirin û xwarinê dî jî jê têne çêkirin. Ana li Amedê li kîja balkonê binêrî balîcanin, bîberin, dolmikin yanê balkonê her kesî de hey her kes hazirlixiya xwe dike kesî li nekê li her welatî dikin ema li Amedê pir zêde zêde dikin ha. Belê. Me derdê xwe got, em ê îro çi bikin me ji temaşevanê xwe re anî ziman. Erê. Îdî dema hereketê ye, divê em dest pê bikin ji ber ku karê me giran e, roj roj sax me dewam dike. Em berê zebzê xwe bişon, em ê zebzê xwe hûr bikin, em ê agirê xwe li wê derê hev bikin. Me kuçikê xwe amade kirine, em ê agirê xwe bikin, em ê sebzê xwe bişon û tiştekî dî heye me em ji bîr nekin, Di ber de em ê ji xwe re xwarin jî çêkin ji ber ku qas kar em ê bikin em ê birçî jî bibin. Belê em ê ji xwe re babaxanûşê jî çêkin. Ji van sebza em ê ji xwe re xwarinekî jî çêkin. Erê belê. Em wî jî ji temaşevanê me re bêjin yanî em birçî xwe nahêlin. Erê em ê li wê derê jî ji xwe balîcanê xwe bişeliqinîn ji xwe têkin firavîna nîvro. A baş e. Temam li me temaşe bikin niha em dest pê dikin hem şûştina van sebzên xwe hem jî pêxistina agir em ê dest bi bernama xwe bikin. Belê em berdewam dikin, me agirê xwe kir, her wiha me sebzê xwe jî şûştin. Niha dora çêkirina wîdî amadekariyê çêkirina ku haziriyên zivistanê ye. Em ji çi dest pê dikin tu ji me re behs bike. Em ê fasûliyê xwe hûr bikin, hinkî bipêjin, sor bikin, em ê firingiyê xwe jî spî bikin, hêja bavên serê ew ê bipijin, em ê bi dawiyê têkin şûşê xwe. Niha em tirşika fasûliya çêdikin. E, em tirşika fasûliya çêdikin. Wextê ku em fasûliya dikin êkê, em balîcana nakin êkê. Sadece bîber. Bîber û firingî û fasûlî dikeve navê. Em ê wiya ji bo mînak em çêdikin. Ji xwe yê dî jî bi heman teşbîhê tê çêkirin. Ê ku tirşika ku balîcan jî dikeve navê. Ew ê ku bixwaze balîcan tê kêkê, balîcana xwe û bîbera xwe û firingiya xwe dike kê, wî fasûliye nake kê. Her wiha mirov dikare firingî û bîbera jî bi tenê jî çêke. Tenê jî çêke. Tu hew dikarî bîber û firingî tenê jî çêke. Ew jî dibe wek ji bo menemenê û filan û bêvan ew wî awayî jî çêdibe. Nexwe em dest pê we dest pê kir ji xwe. Di vî navberî de Xwişka Remziyê jî alîkariya me wê bike ji ber ku ev karekî zehmet e bi qasa me tişta danîne ber xwe wisa bi hêsanî xilas nabe em ê tev alîkariya hev bikin ji bo ku em zû biqedînin. Baş e em dest pê dikin. Ev hûrkirina wî falan ji min re bêje girîngiyê wî çi ye? Her kes ewha hûr dike ez jî ewha hûr dikim. Ha ewha min re dike du alî û bi vî awayî bes e ne? Tamam. Bila hûr be. E, bila hûr be hingî. Tamam. Aha. Bele. Ev jî muhîm e ji ber ku hem tirşika me xweş were. Hem jî gösterişa wî jî xweş be. Tabî ew jî heye. Tenê tama wî tenê xweş be navê. Baş e em ê demekî dirêj ev ê berdewam bike. Jî nîşanê me bide bîber çawa têne hûrkirin. Ev niha wiha mirov hûr dike bi zireyî derdixin ne? Erê. Ka Bernameyekî xweş bi we re parve bikin. Ji ew zehmetî nayê ber çavê me. Erê. Hinekî xwişka Yasemîn wê di ber me de bi tebelê belê ji xwe karê zivistanê amadekariyên zivistanê ev e. Yanî mirov bixwaze nexwaze divê mirov xebatekî bike. Erê. Ê wala ez bimînî bes e bîberê Bes e bîberê me jî. Bîberê me jî bes e enca em ê derbasî firingiya bibin. Tamam em vanê destê xwe jî biqedînin. Em êdî dest bi firingiya bikin. Rastî jî erê mirov çê dike yanî ji aliyek ve karekî xweş e pîroz e lê belê aliyekî ve jî zehmet e. Wala pir zehmet e. Temam bîberê me jî temam bû. Erê. Ez vê qasê ji vir rakim. Ev firingî em ê çawa çêkin? Em ê spî bikin û hûr bikin. Tamam. Înî derbasî petinê bikin. Ha îdî dawî ye ev. E dawî ye firingî dawî ye. E. Tamam wa Remziye dest pê kir ji xwe. Ev jî Dixwazî tu hûr bike em jî ji bo te spî bikin. Erê. Tamam. Ez ê hema li vir çêkim em ê paşî paqij kin. Erê erê. Niha temaşevanên hêja bi rastî jî ev karê em dikin yanî ger nebe nabe ji bo zivistanê. Her maliyekî di dama xwe de çi şikî tê dike wê awê çê dikin. Em jî di vê bernameyê de dixwazin wiya yek bi yek bîn ser ekranên we. Niha jî em hêdî hêdî ber bi hûrkirina sebzeyên xwe ve tên. Me fasuliyê xwe hûr kir, bîber me hûr kirin. Niha jî em firingiya hûr dikin. Îdî Em ê ber petinê herin. Qediya em ê herin me agirê xwe kiribû. Agirê me hinekî vemiriye lê belê em ê geş bikin dîsa. Û îdî em ê dest bi çêkirina wî bikin. Paşê jî ege em birçî jî bûne bi rastî divê em gezek nan jî ji bo xwe çêkin em ê wiya jî bînin ser ekranên we. Niha em bi hûrkirina firingiya berdewam dikin. Me hema bêje qasa xwe qedand. Bes e. Bim înî bes e. Wa. Eh înî firingiyê me jî bes e. Ê tamam Înî em ê derbasî petina wî bibin. Aha ê baş. Nexwe ev ya jî çêkin îdî tamam e. Eh em viya jî ev ê destê xwe jî çêkin înî tamam e. Tamam baş e. Bi texmîna te çend şûşeyê jê derkevin? Wala bi texmîna min 13 14 heb derkevin ez bê. Aa baş e baş e qederek ew jî. Ji xwe hem Belkî heya 15 jî hebe. Bernama xwe qedand jî wê berdewam bike hêja hê maye hê maye malzemê me gelek destê me de mane. Malzemê me maye şûşê me jî vala hene yanê em ê hê bikin. Em dema me van çêkir di ber de em dikarin ji xwe re xwarin jî çêkin. Eh em ji xwe re enkê baba qenû çêçêkin. Dereng va piştî nîvro ye. Tamam. Êdî em birçî jî bûne. Rast e. Tamam. Em ê ji xwe re enkê baba qenûçê jî çêkin. Têkin xwarina nîvro. Viya jî. Tamam. Tamam. Berê temaşevanên hêja îdî em hêdî hêdî ber bi dawiya hûrkirina xwe ve hatin. Hema bêje qediya. Niha îdî em ê malzemeyê xwe bibin. Agirê me jî pêketiye. Hinekî vemiriye lê em ê gur bikin. Em ê herin wê dirê û xwarina xwe bipijînin. Di ber de jî em ê hem balincanê xwe ji bo zivistanê jî em ê çêkin. Her wiha em ê ji bo xwe xwarinekî jî bere çêkin. Heta ku ev malzemeyên me hûr kirin dipijin em ê xwarina xwe jî bixwin înşallah. Belê. Tamam. Êdî em van malzemeyê xwe Belê em hatine ber kuçikê xwe, niha me quşxana xwe jî daniye ser agir. Tu îcar ji me re bêje em ê çi bikin? Em ê ana rûnê xwe têkinêkê, fasûliyê xwe têkinêkê, ew ê hinkî fasûliyê me sor bibin, em ê bîbera xwe dawiyê têkinêkê, ew jî hinkî sor bibin, em ê firingiyê xwe têkin serê. Înê ew ê tam bikelê têr bipije, em ê xwaya xwe jî têkinê û derbasî tijekirinê bibin. Yanî di wê navberî de kuçikekî me dî ji li vir heye. Em ê li wê navberê de jî ji xwe re hinkî babeqenûçê çêkin têkin xwarinê bixwin. Ê tamam. Hadê em dest pê bikin, em zêde dirêj nekin. Ê tamam. Rûnê xwe em berdine quşxanê. Qasî ku me ew kirî tiştê me hûr kirine ne? Erê. Niha jî fasûlya xwe diberdinê. Quşxana me sor bûyî ji xwe. Eh. Hinkî agirê me kêmasî em ên hinkî agirê xwe Em agirê xwe geş kin ew ne mesele ye. Ev ê çi qederê çend deqe ev ê pije? Hûn qederê 10 15 deqe 10 15 deqe ev ê ser sor bibe. Tamam duî navberê de em babaxanûçê xwe jî Em babaxanûçê xwe jî bînin bidin serê. Bînin bidine ser em wana bînin werin. Em babaxanûçê xwe jî çêkin. Tamam. Em hinkî agirê xwe Di navberê de balincanê me jî pijiyan hevê dawî mane. Êdî em ê wî jî dest pê bikin. Tê niha çi bikî? Ez ê niha îsotê xwe têkim êkê. Tamam îsota jî em biavêjine navê. Ew ê jî hinek nav de bipije. Ew ê jî hinek nav de sor bibin em ê firingiyê xwe berî serê de. Tamam. Ev ya em dest pê bikin viya Erê. Ez dibêm tamam min ew Erê em pijiya dikarin ne. wan spî bikin ji xwe re Remziyê amade dikare bikin dest pê î. bike. Bîberê me jî sor bûn ser agir me xistine nava poşet. Erê. Em ê wan jî têkin nava balîcanê xwe. Ev jî temam niha êdî hêdî hêdî çêdibe xwarinên me hazir dibin. Em ê xwarina xwe yê ku ji bo nîvro em ê bixwin wî jî em çêdikin. Remziye wê niha wan balincana spî bike. Ez bêm bîberê me jî di nav de pijiyane tamam e na? Bes e, bes e bîberê me jî bes e em firingiyê xwe bînin têkinê. Ê tamam bila vekî bînin em firingiyê xwe bînin. Tamam. Em wan jî têk xwe. Ez bên ez bên quşxana me tam me me gorê quşxana xwe gorê quşxana xwe çêkiriye. Ayne wisa. Niha îdî ev ê bipije. Ew ê. Piştî ku pijiya îdî tamam dibe. Em tiştê tênekî xwe bavêjî herhalde. Erê em ê hinkê xwe bavênekî em ê têke şûşê xwe. Tamam xwe xwe jî bavêjî. Di vî navberî de Remziye jî balincanê me spî dike. Ew jî ber bi dawiyê ve hat me hinekî hûr kir. Tiştê mayî jî em ê hûr kin îdî em ê xwarina xwe jî çêkin berde heta ev dipije. Heya tirşika me çêbe em ê jî xwarin çêkin. Em ê xwarina xwe çêkin baş e. Xwe ya xwe jî bavê jiyê. Temaşevanê hêja bi rastî jî me îro karekî zehmet hildaye ser milê xwe. Serê sibê ve me dest pê kirî eva ber bi êvarkî ve em hêdî hêdî tên. Hê me nan nexwariye ew qas. Û hevalê me yê kameraman jî qederek birçî bûne wisa xuya dike. Îdî em viya bila ji pijandinê re em bihêlin em xwarina xwe çêkin û bixwin. Înî bi xwarina xwe re. Û îdî paşî şûşê xwe em ê dagirin em ê wî jî nîşan bidin. Ew jî bîberê me ne li wê derê niha balincanê me li vê derê ew têne spîkirin. Em wa bîbera jî bila Remziye xêra xwe ew jî di ber me de teebî îro. Û êdî hêdî hêdî em ê ber bi dawiyê ve bên em berdewam dikin. Me quşxana me ser agir dipije, ew tirşika me li wê dirê çê dibe. Niha me got em ji xwe re êdî xwarinekî çêkin. Niha me sêla xwe deynin ser agir û her wiha babaxanûça xwe em ê çêkin. Li vir malzemeya me me danîne ber xwe, me gava dî hûr kir babaxanûç, balincanê reş û bîber me hûr kirin. Her wiha pîvaz û sîrê me li vê dirê ye. Me hinekî goştê hûrkirî daniye ber xwe, pûl bîbera me û. Em ê hinkî goştê xwe sor bikin, pîvazê xwe têkinêkî, sîrê xwe, em ê balîcanê xwe têkinêkî, xwa xwe pûl biberiya xwe têkinêkî amade ye. Baş e. Patina wî zehmet ama çêkirina wî rehet e. Çêkirina wî rehet e. Erê. Sibê ve em pê ve ne bi rastî jî îdî em zêde birçî bûne. Îşallah em ê bi afiyet xwarina xwe bixwin. Paşî jî em piştî ku ev tirşika me amade bû em ê bêxine şûşa de ne we? Erê. Tamam em ê wî jî bikin. Temaşevanên hêja. Ew ê şûşê me jî çê bibin hazir bibe. Tamam temaşevanên hêja bi rastî jî wek gava dî ji me anî ziman îdî Hêdî hêdî em ber bi dawiyê ve tên em xwarina xwe em ê çêkin. Va me goştê xwe xiste nava sêlê. Paşê pîvaz bikeviyê. Paşî ev balincan û bîberên ku me hûr kirin em ê berdine navê. Îdî xwarina me çêbe piştî ku xwarina me amade bû em ê çawa çêdikin em ê wî jî bînin ser ekranê we. Paşê em ê ser sifrê carekî dî hev bibînin. Bi me re bin. Temaşevanên hêja me piştî ewqa zor û zehmetî em hatin me sifra xwe danî baba xenûça xwe jî me daniye ber xwe çawa çêbûye? Me pîvazê xwe sor kir û qîmê xwe. Tu dibê xweş çêbûye? Xweş çêbûye bûye. Em ê li tama wî binêrin niha. Erê belê belê. Bi rastî jî em gelek birçî bûne ber bi êvarkî ve êdî xwarina me ye ku ji bo zivistanê jî em amade dikin hê ser agir e. Em ê niha nanê xwe bixwin paşî çi maye em ê wiya ji xwe bîne ser ekranên we em berdewam dikin lê belê destpêkê de em xwarina xwe bixwin em hinekî rehet bibin paşî jî em ê şûşê xwe dagirin. Tamam, Heya xwarina xwe bixwin şûşê me jî tirşika me jî hazir bibe. Ê tamam. Em berdewam dikin. Mesela şûşe dihatin kelandin. Sebzê xwe net patin dikirin şûşe, şûşe dikirin sikê beroşa, agir didan binî du saeta 40 deqe dikelandin. Yani ev şûşên ha em bêjin sebzeyê xav Sebzeyê xav dikirinê wisa diha zehmetî dihat. Zebzê wî ava wî tev dima, tev ek dibû, diha zehmet bû. Dikirin sikê beroşa av dikirinê kê dikelandin, hinkî tê de diteqiyan diha ek bû. Ana wiha diha rehet e. Vî yöntemî diha rehet. Wiha diha rehet çêbûye. Diha rehet e, diha jî saxlixlî ye. Ji xwe her kes elmî rehetiyê. Aynen. Tiştên berê ez dibêm ew îdî bi sihet bû lê belê ev rehetî ye. Erê. Tişt nabe me jî îdî gel çawa çêdike em jî dixwazin vê awayî çêkin. Erê. Ji ber wî yekî niha tirşika me jî hazir tirşika me hazir bûye. Belê. Ev şûşên niha em ê dagirin û êdî wê temam bibe. Ev şûşe ji bo zivistanê wê bêne rakirin. Erê. Newa. Li ser te vê datîne rokî di roja. Piştî ku vana dagirt çiqas wext bimîne xira nabin? Ya xera nabê wela yanî mart nîsanê jî xera nabê. Heta germa germa havînê jî. Germa havînê Nîsan, Mayîs. Li derve mirov dikare ne hewceyê bêxin sarinca de dolaba de. Ne hewceyê. Tamam. Piştî ku germ bû tu dikarî dikî dolabê jî heya yanî çiqasî jî dewam dikî. Xira nabin yanî. Na xira nabin. Ji xwe ez bêm ev germ e ji kelandiye. E kelandiye. Kelandî dema mirov dêxiyê û qapaxayî dide ser Ez dibêm wa vaqûm dike ew dike dikişîne. Ters datînin ji ber ku vaqûm dike ek divê hewa nastîne. Hewa jî nastîne. Hewa bistîne ji xwe av berdide. Na. Av berdide xera dibe. Ê baş em dest pê bikin. Temaşevanên hêja îro peve em pêvene ber bi êvarê ve em hatin îdî va îdem şûşê xwe dadigirin. Di navberê de gava dî we dît me xwarin jî çêkir me xwarina xwe jî xwar ji balincana û bîbera. Xwarinekî xweş bû bi rastî gelek tam xweş bû jî. Di serî de me got gelek cûre tişt têne çêkirin. Hem ev xwarina hatê çêkirin hem jî em bêjin ji bo dolmeya tiştên ku têne heşkirin ew jî têne çêkirin. Ev kar li vir naqede, ev kar berdewam e. Îro di rojekî de me vî yekî kir lê belê ev ê Çend rojekî dî belkî heftiyekî dî wê berdewam bikin ji ber ku xwarina ji bo zivistanê wek festîvalekî berê dihate kirin niha jî mirov dikare bûyê tişt bê bi nav bike û ev kar wê berdewam bike. Xwişka Yasemîn ez bawer im ji nav pê ve hin tiştê xwe çêkiriye û hin tiştê jî mane. Erê. Mesela em bêjin ev bîberê me di nava kozê de ne, ew ê jî wê bêne rakirin ji bo zivistanê. Her wiha me balicana hinek şelqandibû, ew jî wê bêne rakirin. Û ev ên ku têne heşkirin ew hene, wê ji nav pê de berdewam bike. Lê belê derfeta me tune em tevahiya bînin ser ekranên we, ev ji destê me hat. Û eger ku di demên pêş de em hêvîdar in, eger ji me re derfet çêbe, em ê xwarina van tişta jî nîşanê we bidin. Em ê niha xatirê xwe ji we bixwazin. Tu gotinekî tê dawî ku eger hebe em wî jî bigirin. Ez afiyet û sihet her kesî bixwe, xêr û xweşî başqa jî tişkiye bibêjim nîne. Her kes ez dibêm vî da hazirlixiyê dikê ji bo zivistanê yanî. Belê. Qeydê ku tu dibê ew ê berdewam jî bikê hê balîcan in, bîber in, turşî ne. Hene yanî gelek zehmet e. Erê turşî wî bêne çêkirin. Hinek wî zehmet e. Me behsa rêçalê kir. Erê. Di destpêka bernameyê de ew jî wê bêne çêkirin peyderpey. Hê zehmetî wî hê dema wî heye. Baş e em spas dikin ji bo te. Ez jî spas Te gelek emek di ber me da. Ez jî spas dikim. Xwarina ku te çêkir jî pir xweş bû bi rastî jî. Afiyetê noşî can vê li we jî. Em piçkî me xwar em bi xwe ve hatin. Îdî em ber bi dawiya bernama xwe ve hatin. Em ji bo Remziye jî spas dikin. Kedekî mezin da ew jî bi rastî sibê ve bi me re ye. Destê ji me nebû. Temaşevanên hêja îdî em hatin dawiya bernama xwe. Em li Amedê bûn, me got Amed ciyekî wa ye ku gelek bi vê teşbê her kes li mala xwe amadekariya zivistanê dike. Me jî îro viya anî ser ekranên we. Ev bernama me yekem bû ji bo demweşana nû. Me xwest em bi bernameyekî cuda bêne pêşberî we. Heta bernameyekî dî, heta heftiyekî dî bimîn nava xêr û xweşiyê de dem baş.